Sotin û binerdkirina gilêş û bermayîka li derdora bajêrê Zaxo. Dûkêla bîrên neftê. Dûkêla otombêlên barhelgirên ser riya Îbrahîm Xelîl. Bêhn û pîsatiya afrêjin di nava malan de. Ev hemû arîşe dibine egerê pîsbûna jîngeha bajêrê Zaxo. Zêdebarî van hemû arîşeya, rêja keskatiyê li vî bajêrî di astekê here xirab de ye û rêkxiravên biyavê jîngehê jî daxwaza zêdekirina rêja keskatiyê dikin. Rêja keskatiyê weke em hemî dizanîn rêja keskatiyê kêm e. Daxwaza me û hêviya me hewa ye em hemî hewl bidin ku em vê rêjê zêde kin. Dê çawa zêde bit hikûmetê erkê xwe diket û hawlatî jî lazim harîkar bit. Çunku rêxirav taban dest û çavê hikûmetê ne. Hawlatî jî heker hawlatî nebit harîkarî hikûmet taban ma hikûmet tenê têra naket. Rêja keskatiyê wekî dibêjin ne em tenê wekû rêxira hema lanên hikûmî jî li vêrê şwê rêjê razî nînin. Bes spas bo xwe yanî xweşhalane ku piştî Zaxo ji qezayê bi îdara serbixwe ya Zaxo hewlên cidiyê tên kirinê ku rêja keskatiyê gelek zêdetir be. Her çend e bajêrvaniya Zaxo dest bi hewaka darçandinê kiriye. Lê hêjta weke pêtivî nîne û li gorey axiftina bajêrvaniya Zaxo ji par sal were dest bi zêdekirina rêja keskatiyê kirîne û kojmekê mezinê pareyî jî bo vê meremê hatiye terxankirinê. Dara serbexwe li Zaxo hatiye dayînan û girîngiyeka zêde qismê baxçe hatiye danan. Teqrîben par sala yanî heyva 5 sala çûy me yê dest pê kirî ku em rêja keskatiyê li Zaxo zêde kin, jimara baxça li Zaxo zêde kin û gelek kojmekê parey yê bo hatiye terxankirin bo vî vê meremê ku rêja keskatiyê bête zêdekirin. Li gorey pîverên standerên cîhanî, pêtiviya rêja keskatiyê di nava cihên akincîbûnê de 15 sedê kêmtir nebe. Lê li bajarê Zaxo, li gorey zanyarî û dîvçûna, rêja keskatiyê ji sê sedê kêmtir e. Vê yekê jî bandora xirab ser saxlemiya welatiyên vî bajarî durist kiriye.